بدهان ji zarokên Rojavayê Kurdistanê li nav pêşesaziya bajarê Hewlêra paytext kar dikin. Sîrwan zarokekî bajarê Efrînê ye. Ev 3 sal û nîvê wî li pêşesaziya bajarê Hewlêrê kar dike. Sîrwan di karê xwe de şareza bûye. Ew bi dûrketina ji xwendinê hem xwefêrî kar dike û hem jî alîkariya malbata xwe dike. البداية الشغل بيسيس ورنيف شغالك عفرينة مولم القطعية أنا كرة دي أبواب خدكم المكتبة ما حستصل بحفتهم مخانس نما المكتبة مش Ehmedê 10 salî got ew bixwe ji bajarê Kobanê ye li gel hevalê xwe nêçîrvan niha ew jî li nav pêşesaziyê xwefêrî kar dike. Ehmed tevî got temenê wî biçûk e lê dikare bi wan tiliyên xwe yê nazik karekî ji xwemeztir bike. خلقي كوباني ما تعلمين ميكانيك هافينا مدرسة خلاص بو أزاتم خد علمين ميكانيك سبب مدرسة بزهر عاملين شهردين تلفزيوني ملودي قاعد شغلي دم هوان شغلي ما هاد نفيدي قاعد جام في شغلي مامزاون نفيدي كان ميكانيك شغلي Hesan jî ji bajarê Kobanê ye. Ew xwefêrî karê çakkirina saca otomobîlan dike. Hostayê wî jî got ew bixwe jî xelkê Rojavayê razîbûna xwe li ser karê wî diyar dike. خورد تماي بچوچك صاروكن اوجي تعلم الصناعات وكلك جوان بونس جديني معلمي كارم كاري خرابن وبخير صالك ددوي ديجي ان شاء الله ويكاربن دكان اذكن Ev halê zarokên penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Got tu xweşî ji zaroktiya xwe nedîtin. Yan ew nav kampan jiyana xwe derbas dikin û yan jî ew karên ne li gor temenê xwe dikin û ji xwendinê jî bêpar dimînin. Li gorî prensîbên navdewletî karkirina zarokan tu caran nayê qebûl kirin. Nexwasim got karekî li nava pêşesaziyê bê. Lê penaberên Rojavayê Kurdistanê ji ber rewşa wê xerab û taybet ew gelek caran neçar dibin got berê zarokê xwe bidin van kara. Aştîtî Şêrûdaw, Hewlêr.